Belê guhdarê me çalakiya yekemîn bi me re Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan li Sûriyê festîvalek îro yê li dar bixin bi navê Mihrecan El Wefa El Şuheda Qamişlo. Belê ji bo me agahiya bêtir em nas bikin ana bi me re yê seriya telefонê Mamoste Luqman endamê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan li Sûriyê. Belê siba te bi xêr mamoste. Serçavên gelkî bi xêr. Belê mamoste em dixwazin bêtir roniyê bavêjin ser vê festîvala ku we li dar xistiye îro. Em dixwazin tu ji me re ser biaxivi ku ji kengî de hûn amadiya wê dikirin. Destpêkê dest pa ji we re û ji guhdara re ê Radyoya Hêvî FM. Belê spas. Ev piştî bûyera ew yan komkujiya li bajarê Qamişlo rû da ya taxa Xerbî. Hinkî me jî xwest em vê êş û azara malbatên qurbaniyan sivik bikin. Di riya mihrecanek helbestî de ku îro wê li hola Kongiran wê li binya Kornîş wê bê lidarxistin. Ji xwe tev helbestvan wê helbestê wan jî kê girêdayî bin bi bûyera Komkujiya Qamişlo. Belê mamoste amadiya vê festîvalê gelo ê helbest bi tenê bin yan ê huner jî li dar bikeve? Bi Xwedê di destpêkê de weke program me dixwest wilo weke nişkavek bê jî lê xem nake ez ê ji ji guhdarar bêjim ev na reportacek heye li ser bûyerê bi xwe hatiye wêneyê wêna tê de ne hinek wilo û sûretê ew wêneyên ê qurbaniyan ê pakrewanan. Wê bêne erdkirin û di ber re jî kê li yanî telîq heye û paş re gotinin hene wê bêne xwendin yê yekîtiyê wan e û wê dest bi mehrecanê bê bi helbestê ku li ser vê bûyerê hatine afirandin. Belê we wek bê belav kiribû ser rûpela xwe nê Facebookê ku hûn dawa helbestna bi zimanê kurdî û erebî dikin yê girêdayî vê teqîna Qamişlo ya dawî. Gelo we çend helbest hilbijart ku bên a gotin îro di festîvala we de? Bi Xwedê ji xwe ew jî bûye pirsgirêk li cem me ji ber geleka şiyandiye ê hinek li derveyî welat in jî û hinek ê endamê yekîtiyê ne û hinek ji derveyî yekîtiyê ne. Ji xwe bernameca me jî gelekî himbiz bûye bi rastî em jî niha em niha ke em dixwazin hinekî kêm bikin wana ev kesê ê ku ne hazir belkî em ê wana nikaribin bixwênin ji ber hejmar pir e. Belê ew kesê ku ji derveyî welat û ku helbestin şandin in, ew hinek li vê de ji war bixwînin yan bi temamî hûn qebûl nakin? Belê ewana ewana em yanî di programa me de bû hinek ji vê de ji endam yekîtiyê helbestvan ji war re bixwînin bi navê wana. Belê. A lê mixabin wext gelekî teng e ji ber hejmar gelek zêde bûye û wê bêhtir ji du saeta me re dêşike ku em ê teva bixwînin. Ê vêca ew bi komîta me rûniştê ka wê çi çare jê re bibîne hê jî biryar derneketiye. Belê mamoste we belav kiribû her wiha ku hûn ê van wek bê helbestên ku hûn bên gotin di vê festîvalê de hûn ê çap bikin. Belê tu dikarî ji me ser biaxivi vê ser vê xalê? Ya ku me ne wilo gotibû, me gotibû helbesta ku bê nirxandin ya herî denga bênê tê de ew ê bê çapkirin û wê bê belavkirin. Belê helbestek bi tenê bê çapkirin. Belê. Belê, gotinek te yî dawî mamoste Luqman di riya Îzaa Hêvî de. Baş e, ez gelek spasiya we dikim vê guhdana we û bi hêvî ne ku em karibin evê êş û azerê sivik bikin û em vê bûyera Gulqamişlo di rû dayî em berê xwe tê de bidine serkeftinê û spas ji Radyoya Hêvî re û guhdana tevan re. Belê spas mamoste Luqman tu bi me re bû ji bajarê Qamişlo te ronî avêt ser vê festîvala ya ku nêldar bixin îro li navenda Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan li Sûrî.